Kufreka diya heye kufr şek. Eve jî heke xutê bo mirovî şik çêbin muqabilî thewabit dînî. Bo mirovî şik çêbîtin et Qur'anê da. Bo mirovî şik çêbîtin et pêxemberî da aleyhî salatu vesselam. Bo mirovî şik çêbîtin et şiyanet Xudê Teala da. Bet mirov gelekî hişyar bîtin. Thumme lem yertabu. Serdane çin piştî hinkê şik bo çênebîtin, goman bo çênebîtin, mirovê bisurman. Her kesekê ser van enwaet kufrê bimrît ev me gotin ya mezin wel iyadu billah dîmîte cehenemê de heta hetê wel iyadu billah. Elvêrê rawestiyaneke muhîm heye. Rast eve kufra mezin e û Xudan dîmîte cehenemê de heta hetê bes em ji bîr nekin hukmî el ser filan kesî kafire ev mesela xeter e. Ji ber hindê êk ji qewaidet mezin ê ehl sunnetî wel cemaet dibêjin ne her kesekê kufriyek kir axaftin yan kiryar dê mubaşir bêjî kafir e ne dîsa kê ka bo çî we got bo çî we kir. Kanê ev şurutat kufrê fi'len li kî peyda bûyîne an ne? Kanê mewani'et kufrê belkî hindek rêgirit heyn ê bûne rêgir heta tişte kiriye. Yekî ji wan tişta îkrah nebît, tedawî nebît. Yekî tifen kire serê yekî ra got îla dê haşa xebera bêjiya Xwedê. İlla men ukrihe ve qalbuhu mutmainnun bil iman. Wî pê nexweş e. Wekî şitî Emarê kurê Yasirî radiyallahu anh ve an ebîh ve an ummih. Xwedê Teala jê razî bît ji wî dey babet wî. Qese gotine Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem belkî behsî Latî û Menatî û Uzzay başî kir. Belê bi Xwedê Teala velê negirt çenkî bi tedawî bû û xwe nebû jî silav razî bîna Xwedê ser bît. Ji ber hindê me peyva hinê gotî da peyva kufrê em zîb zîb kar neînîn. Şola hemî kesa nîne ev ev ehkame tenê mirov ser hemî kesa bêjîtin. Xastan bo cihêla vetî lê hişyarî babetê henê be.